Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên êvara Badînan, bînerên Badînan Sat. Xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêko do ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane êvara Badînan. Bîneran evrûke roja êkşembîye û destpêka vê heftîye ku bername tê de bête pêşkêşkirin û wek ku hîn dizanin jî her em bêjîn xelekekê mêvanek amade bû wê yekê çend pisyarek li mêvanê berêz bêne kirin û û ji nêzîk em bêjîn lêk têgeştinek, lêk nêzîkbûnek di navbera heweyên zêde berêz û xoştêvî û di navbera mêvanê bernameyê zêde ezîz ku bû wê yekê ku ev peywendiye di navbeyna hewe de çêbibîtin. Bû vê xelekê û bû pitir xizmetkirina hewe, bû pitir xizmetkirina hemî xelkê me bi giştî em rabûyne bi mêvandariya Doktor Şivan Korî, taybetmendê niştegeriyên sotinê û ciwankariyê. Bo wê yekê em evrûke çend pisyareka arasteyî doktorî bikîn sebaret em bêjîn sotinê, sotin çi ye, çend ji sadê sotin çareserî bo heye, çend çareserî bo nîne, heke çareserî geleka bi zehmet bîtin çi qonax dikene ber kengî dibîte qonaxa dîmaye ya çareseriya sotinê û piştî sotinê çi niştegerî bû tênekirin û ev niştegeriyê dibine çi û ciwankarî çi ye û heta dîmayê çend pisyarekên wekî va pisyara bo yekê pitirî şarezayê hewe jî li ser vî babetî hebîtin û heke êkê pêdivî jî pê hebîtin dişêtin peywendiyê Peywendiyê bernamê me biketin bi rêka wan jimara ew ê li ser şaşa me diyar bo wê yekê her pirsiyareka hebîtin arasteyê diktorê biketin û bi zîtirîn dem bersiv li ser bête dan. Lê wekî hemî cara ez dibêjim hêviya min ew e em ji babetê xwe dernekevîn bo wê yekê pitiriya şarezayê li ser bête dan bo me hemiya û heger em demî jî li gelekên dî negirîn û em pitiriya pirsiyara jî Arasteyî diktorî yan her mêvanekî bîtin bikîn. Diktor tu gele bi xêr hatî ser çava evro ke bo êvara Badînan. Xêrdar be em jî spasiya te dikin bo te em mêvandar kirin bo êvara Badînan ser kanalê ê Badînan. Zor zor spas diktor. Diktor heker em behsê li destpêkê em çîne nav babetê xwe de em behsê ciwankariyê bikîn. Em bêjîn kiryarên ciwankariyê bi giştî bo kê têne encamdan dê bo kê emeliyateka tecmîlê hêde kirin. Yanî ciwankarî jî ew jî îxtîsasek wek hemî îxtîsasa ye. Belê. Dibê ciwankarî bive ew neştergerî bive bo ew însanê pêwîst. Belê. Bi vê neştergeriyê. Belê. Yanî însan heye tê mişkilak def wî heye. Belê. Wê were def doxtorî. Belê. Nê dê sehkinê Belê. ev çi mişkile yî rastî ev e mişkile yî an na. Belê. Da em çareser bikin. Wele hege pêwîstî emeliyê nebe Belê. lazim mirov neke. Belê. Û yanî hin nesax tên divin emeliya bikin pêdivî pê nevê. Belê. Û hin jî hene pêwîst in û em Belê. dikin. Yanî dibê bivê ev çi neştergeriyê çi neştergeriya bivine bes ciwankarî jî. Belê. Bo wî kesê ê ku pêdivî heye. Belê. Doktor, heker em bijîn kesanek hat û Dibêjte hewa min pêdivî bi encamdana niştegeriyekê ye. Erê diktorek tenê dê biryarê ser det evî pêdivî pê heye yan pêdivî pê ne yan jî hewa wekû lijneyek heye bo wê yekê teşxîsa niştegeriyê bête kirin û ku bêjin fi'len pêdivî bi niştegeriyê yan fi'len pêdivî pê nîne. Nuka ev mesela ino lijne bê. Belê. Hin emeliyat hene ew neştergerî hen bê lijne pêdivit. Meselen biryara em bêjin endamekî betir bikin. Belê. Wê çaxê lijne gelek derba meselen raya gelek ixtîsasat bin. Belê. Ama neştergeriyê mesela ciwankarî bi were def min dê ez ê biryarê dim gel nesaxî. Belê. Nesaxê xwe. Ev nesax hatî def min dê biryara xwe bidim. Yan bikim bo wî an nekim. Wê çaxê li dîv arîşa wî dibîne ew mişkila li def wî dê sehkemê ino ez neştergeriyê bo wî bikim dê faydakê lê bikim ya na. Belê. Dîv vî yanî li dîv mişkila def wî dê biryarê bidim. Dixtor wê biryarê bide. Li gel nesaxî mumkin nesaxa ku were yanî bihîstî neştergerî û ciwankarî û ew bes wisa televîzyonê de e gulê bûye. Dê hêt çi mişkila ku wisa def wî nîne. Mumkin tu wî biqeniînî ino lê vebe. Ev e tenê hizireke te bi xwe. Ha ino mişkilak nîne lazim dixtor jî bêje de belkî raya dixtorî bêtir. Qenaet bo wî çêb. Tabîî wisa dema mirov çî de dev doktorê xwe mirovê çî diko mirovî qenaeta pê hey ji ber hindê mirovê çî. Doktor me gotî heker pêdivî pê hebîtin dê bûkeyn. Ewê pêdivî pê hey yanî çawa pêdivî pê hebîtin. Em bêjîn nimûne e'zaekî leşê wî çi xeletî tê de hebîtin heta niştegerî bo dide nimûne difne, deve, lêve, çave, deste pê ew heta dîmayê vê çi xeletî tê de hebît heta niştegerî bo tê de kirin. Em bêjin bo nimûne difin. Belê. Yanî neştergeriyê bêhtir dibin yanî Difne. Ê plastîk li Duhokê em bêjin nisbeh yanî hemî neştergerî dibin ê ê ê ciwankariyê bes ya bara bêtir difnin. Belê. Em bînin ser difnê Belê. meselen em bêjin keçikek heye tê difna wê xwar e nefesa wê dirist nîne û ji bilî nefesê yanî Yani kirêt. Wecihê wê kirêt kirî. A, kirêt kirî û ew bi xwe mişkilat def wê çêkirî. Her sibe rabir qotîkê seh dike min û difina min xwar û her pê difikir û mişkilak nefsî def wê çêbûyî. Yani gava bo wê emelî bivê ez bêjim yani bi kûn me arîşa çareser kir. Ew eşî mişkilak nefsî ya duwa mişkilak wezîfî ya tenefusî ku hebit ev e dirist û lazim bive. Bes yek heye meselen ti muşkilat tenefusî li def nîne û dê were bes bo ciwankariyê bike û ew jî gava ge difnek heye gelek mezin bi yan dirêj bi yan gava tu dirist bike bo wê muşkilak def wê xuliqand û tu çêke yanî di raya me de ew jî muşkilak mezin nîne go meriv bike len ev emeliyatana her dibin. Ez bo wê nekim wê her Tirkî bike yan wê her Îran bike yan wê her Libnan bike gava go û ev jî fir'ek e û nuka dinya pêşketî û her însan ber bi pêşketinê dihere û wê xwe yanî nehwe wek dibe bi erebî dibe ez nehwe el kemal. Dirist. Fe tişt nehe yanî neşterger jî yanî tîcarî kamil mukemel nîne ti însankî bike yanî Yani bê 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 qusûrî bê qusûrî bes yani qeder imkan e baştir lê were. Belê. Doktor, dema ev niştegeriyê tê te encam dan em bijîn çi difin bîtin yan her e'zayekî diyê leşê mirov bîtin. Rêja serkeftinê çend e? Erê ev jî li dîf mişkila ku heye li def nesaxî. Belê. Ew jî tê Yani nesax re tê biaxive li gel wî ev mişkile ye. Nisbe dibê dixtor bidê nisba serkeftinê yani. Belê. Ne, nesaxê were dê bêjin meselen hin tên taswîra gel xwe tînin. Belê. Taswîrê fenanakê. Belê. Te nas kir. Belê. Û ew bi xwe yani dibê dixtor nekev wan metahata gel nesaxî dibê tê Waqi'î wî biwecihîne nehwel waqi'iyê. Belê. Meselen ev nesax. Belê. Ev e difna wî ye. Ev e difne te dibîne dirêj e û yanî. Xwe bilind bû. De yanî dîsbalansek heye ew tu bêjim edem tenazirek heye. Belê. Wek vî mişkilak ji bilî vê yanî ev nesax mişkilak tenefusî jî li gel hebû. Înhîraf di nav de hebû. Fe ez dibêjim netîcak baş bir. Xwe bo vî nesaxî jî meselen dê şerh ke eno nisba necaha emeliyate tê bidin 60, 70, 80 sedê dibê zêde tu nebêje. Yanî dibê tu nisbakê bidê eno tê hindik fayde bike. Fe her dixtorek jî ew jî li dîv qenaetê xwe li dîv yanî çawa teamulê bi nesaxê xwe dike ew ew vê biryarê yanî eno ji nesaxê xwe re bêje çend sedê tê fayde bike ya na. Ên biraya me dibê mero bêje çendê sedê ev Wê yanî baştir lê hêt da sibe mişkile di nav nesax û dixtorî neçêbe. Ew tiştekî di jî heye yanî heger tu em bijîn nesaxê xwe û emr li waqi daniye wêrê û nefsiyeta wî mirtehtir bî tu bêjî harîkar nebîte harîkarek bo yekê siheta wî jî baştir lê bît. Meselen te difna wî emelî kir tebîî dê birîn lê çêbît ma ne we? Heke tu bêjî dê baş bîtin û em bijîn harîkariya wî bikey gel Tu nabêjî ev e jî bibîte egerek ku ew zîtirîn wext çareseriyê werbigirîtin? Noka çi neştergeriya bivê dibê yanî naçê bi tu bikî got dizanibi çêtir nabe. Belê. Yanî eva na eva eva yanî munaqeşe tê dinîne. Belê. Çu dixtor te neştergerî kê bikî dibê lazim her çêtir lê. Ma got dizanibi çêtir lê nat bo çi tê emelî bikin. Belê. Yan bo çi tê neştergeriyê çêkin. Bes nisbe heye, nisbe heye, yek heye faydê 50 sadê dike, yek heye 100 sadê dike, yek heye 80 sadê dike. Di vir ve dibê tu nesaxire yanî tu bitefiqê, tu wî bigihîn qenaetkê, qenaet bo wî çê bi. Wê çaxê ew jî qenaet muhim e gelekî navbênan dixtorî û nesaxî. Û gihîşt qenaetê tê bo wî çêk û bil adê ke va merov nesax re serîh be netîce jî baş e û eşkal jî dernakeve. Em dê peywendiyekê wergirîn. Êvar baş kak Ferhad. Serçavê baş. Serçavê min. Xêrhatina mêvanê bernameyê dikim û destxweşiyê li we dikim. Zor zor spas bo te. Destxweşiya bernameyê we dikim ku hûn mêvanê bi soz bi spor tîne bername bi zor spas bo êvara bazînan. Zor spas bo te kak Ferhad. Fermo te her pisyarek hebît kak Ferhad. Wela ez ez xwe nesaxê dixtorî me. Destxweşiyê li dixtorî dikim û ez dibînim dixtorekê nimûneyî ye. Gelekî zîrek e yanî çi bo nayê te gotin. Dîs emeliyata min kirî her wekî min li Tirkiya kirî an min li vêrê kirî. Ferqiya wê yanî ez bêjim dixtor baştir e ji Tirkiye. Zor baş e xwezî hemiya gul dengê te bît. Ku xelkek bibêjtin an dixtorê Tirkiye an yê derve baştir in min dît ku dixtor Şivan dixtorekê zêdeyê baş û yê zêdeyê jêhatî û yanî hema hindî tu bêjî wekî yanî zêdetir e. Zor Ez zor. destxweşiyê li dixtor Şivanê dikim û zor sipas bo êvara badîna. Zor zor sipas bo te kak Ferhat. Kak Sadiq digel me. Kak Sadiq êvar baş. Êvar baş ser çawan in baş in. Ser çavêd min. Ser hatina Doktor Şivanî dikin. Zor zor spas bo te. Me pisyarek ji doktorî heye. Erê boçî pêştir li nexweşxana ciwankariyê û ya sotina niştêgerî bo difna û guhat hat nekirin. Lê niha hatine rawestandin. Egerê vê rawestandinê çi ye? Gerek ev bo meseleka Hindê ku bazirganî yan jî bo ku xelk faydeyê jê neyîtin ji ber çi hatîne rawestandin? Belê her ev hebû. Têra ji xwedî hebû têra xwedî bi xêr hatina yekem êvar. Zor zor spas bo te. Me peywendiyek heye? Belê êvar baş. Kî digel me? Xerîba êvar baş. Şanî were tu baş î? Serçavê min. Ez xêrhatina mêvana dikim. Zor zor spas bo te. Destxweşiyê lê dikim Dixtor Şivan. Zor zor spas. Belê riya. Peywendiya Xerîbayê qut bû her egerekê nema digel me me peywendî nîne em bersivê serdeyn. Belê diktor kak Ferhadî destxweşî li te kir yanî ev e çi digehînîtin tu bêjî em bila em bêjin dê Serîh bîn, erê karê hewe yê osayê cidiyat e, osa wekî ku em bêjin hevrikiyê digel dewrûbera te, nimûne navê welatekî na ku Tirkî bû gotî hevrikiye digel wa û şiwa baştir e, yan jî em bêjin ev e tenê wî serkeftin îna lewma dê we bêjîtin, yan jî ev e tiştekî fi'lî ye ev rûke di nava dilê xelkê Dihokê de çêbûye ku belê em ê baş în û bawerî bi diktorê xwe bîtin û bawerî bi nexweşxanê xwe bît û bawerî bi çareseriyê xwe hebîtin. Rast e, ez spasiya Kak Ferhad dikim. Me jî diviya ez ser vê xelekê bisekin vê noqteyê yanî ji ber mişkila ki me heyî rastî li Duhok yanî belkî yanî li xesta me ev mişkile heyî dibe li xestê di jî hebin. Yanî mişkila ki heyî navbêna me dextorê me de û em jî yanî em em teban dextorê Duhokê û miletê me de. Heqî sîqetek nîne. Sîqetek heye tu yanî qenaetek nemayê wela serê wî bêşe mumkin her tirkî. Me'l ilm tiştine li vir dibin em bêjin ser xesta sotinê. Bi rastî jî yanî çi tiştê li vêrê dibin bi du qat ji tirkî çêtirin û bê pere yanî belaş yanî em bêjin nimûne yanî çi cûrê ê Ê dermana xir hikûmet teqdîm dike. Albumîn yanî em ji li cî ni dijî em zanin meselen cî em jê hatine xwe albumîn peyda nedibû. Hind giran e yanî keskî êdî nema da li vêre em didin hero didin nesaxa û ser hesabê hikûmetê. Û çi emeliyat tê pêdivîn gelek nesaxe ne meselen mişkile çawa yê nesaxê sotinê li def me be jî wile li Tirkî be wile li Amerîka be nisbak heye dê baş bibin û sax bibin û nisbak jî heye yanî baş nabin û nisbeta mirinê jî heye û li heme erda wisa ye. Nesaxine hene çûne Tirkî û zivirîne def me û nesaxine hene def me çûne Tirkî û û wisa ye. Bes mesele mesela qenaetê ye dibê milet bigihîne qenaet ke ino dixtorê me em bi şekil am bi giştî Em ne kêmî wan in. Yanî em behsê sotinê ez bawer dikim xwe hemî yanî îxtîsasê jî wisa ne. Leno em jî wisa vê mişkilê dibînin û miletek heye yanî dibê ez nesaxe bibim tirkî. Xizmeta li vir dibe yanî ne bi çi rengî ne kêmî tirkî ye. Û di vir de yanî em hêvîdar in milet jî bigihîn vê qenaetê ino tiştê em ji wan re bikin vê rê hege çilo bijî ekîd wê ne kêmî wir be. Em nabêjin bila em em ji wan çêtir in bes hema em hîç em ne kêmî ne Tirkî û ne Îran û ne cûrina emeliyata hene mumkin e li wir baştir bin, teqenîk hebe, tiştek hebe bes bi şekil am. Dibê ew însanê gene em wî virêkin lazim neçe. Yanî tiştek hebe em neşin bikin em ê bên em vî emeliyeyê neşin bikin a wê çaxê a wê çaxê dirist e here bes gava tiştine hene bi şekil am 95 sedê çi emeliyatê dibin li vê rê dibin. Belê dirist. Yanî pêwîst nake herin Tirkî û meselen Mesrefekê bike. Ferhad nimûne em bêjin. Yanî emelî kiribû li Tirkiyê jî û me jî bo wî emelî kir û netîce jî ew tiştê bêj û got jî ser telefonê. Bo pisyara biraderê dê Kak Sadiq. Rast bû ewlî ewla salê de em hatin emeliyatê tecmîl xestê me hinek kirin. Çend heyvekî yanî ne tecmîla a behet bû yanî ew ê difnê jî ê mişkilak li gel hebiya meselen înhîraf û şikestinek hebiya yan hinek guh ji me kirin emeliyat ne dijî da ewel jî xelkek zanibe ev emelî li dihok dibin ya duwê jî wê çaxê hikûmetê ev biryar nestendibû û rawestandina emeliyata bi giştî ê kemaliyata li hemê li alemê rastî tecmîl li xistê hikûmetê nabin. Yanî li Amerîka, li Ewropa, li ti erda emeliyatê tecmîl li xestê hikûmî naçêbin. Li vê re fetrak hat, me çê dikir, berdewam bû çend heyvekî pê hisiyan elmuhim qerar hat rawestînin. Ji Wizara Seha wek hemê erda û tecmîl ev emelîk refahî ye. Dibê em niştegeriya bikin bo wan kesê ê ê yanî ê ge mihtacî emeliyata li xestê hikûmî. Ji ber vê yekê noka rawestiyaye û em nizanin mumkin e bi şêweyekî di bizivire mumkin ne. Belê dirist e. Diktor em behsê va emeliyata bikin ev ê tewe kirîn. Erê ev emeliyata çi bû difnê bît me taswîr dîtin yan bû çavî yan bû desta bîtin. Her êk car wextê emelî te kirin dê bi carekê emelî bû hête kirin heta ku evî keyte vê qonaxa em bêjîn caniyê yan eve qonax qonax bû divên heta holê te emeliyatekî duwa sêya çara û heta dîmayê. Taba emelî meselen em bêjin hege emeliyat tecmîl bê eve şêweyekî an emeliyê ê sotinê bê şêweyekî din e. Emel nesaxê sotinê meselen merhela ewil de îlaca a a a em dibêjin konservatîv yanî bê bê neştergerî piştî fitrakê tê sehkê bê ev nesaxî pêwîstî emeliyê dereca sotinê çend e mumkin piştî emeliyet em jê re dibêjin tet'îm cildî ew skin grafting piştî wê êdî meşakil ne di derdikevin kontrakçer çêdibin piştî saxbûnê evana yanî meselê ê sotinê Sefrak dû dirêj rastî ji meşakila û ji te'bê û ji ezabê. Bes neştergeriyê ciwankariyê dibê tu nesa yanî tu seh ke nesax dibê tu bêjî yan carekê tê xelas ke yan mumkin pêdivî hebe emelîk besît yan ne besît yan revîjînek besît hebe mumkin carek be mumkin du car be bes dibê her mirov nesax re bêje ino xasen yê ciwankariyê dibê nesax xweşik tu wî li ber xe tu zanibi tê çi boyî bike û kengî. Belê. Em dê va peywendiya wergirîn diktor. Kak Dilşad êvar baş. Alo. Êvar baş kak Dilşad. Çawanî başî? Ser çavê min fermo. Em xêretina doktorê we dikin. Zor supas. Mesela enî qurîşka ka îlacek heye niye? Bo çi tiştî kak Dilşad? Enî qurîşka dênê qurîşk enî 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 wextê enîya mirov jî dibe tencirê. Aha belê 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 her ev e bû. Mesela şirînqa baş e ne baş e? Şirînqa. Belê her ev e bû kak Dilşad? Belê her ev e bû. Zor zor spas bû te bimîne li hîviya bersivê. Kak Mihsin êvar baş. Êvar baş. Ser çavê min fermû. Dest xweşiyê te dikim û xêrhatina mêvanê berêz dikim. Zor spas. Zor spas. Belê bira. Belê kerem ke. Alo ez kiça min eva sê sala sotî. Belê. Rûyê wê. Belê. Û hemî dixtora digerin çareseriya wê nîne û ne gelekê sotiye jî. Ji eke zehmetê didin navnîşanê diktorî bo me bêjin da em kiça xwe be me de. Bila dê bû te bêjîm paşî ka diktor il kîre diktor il xesta sotnê il parêzgeha Dihokê xesta sotnê parêzgeha Dihokê her demê tu bêy tu dê diktorê li wêrê bînî dewama spêdê diktorê li wêrê rûniştî mane waya diktor? Rast. Belê. Kak Safa digel me. Kak Mihsin hêviya min ew e te agehdarî me hebîtin. Belê Safa. Belê bi xêra te ve doktorî dikim. Serçavên min fermo bibore. Ez xwe jî ne sexarê me, ez gelek bi xêra te ve dikim, rastî doktoreke zêde zêde baş e. Ez xwe ne sexarê me, ne ji ber ku emeliyatê tiştê toza jî nefsiyan bi xwe ez gelek mirtah bûme piştî min emeliyê kirî û destxweşiyê gelek lê dikim û bi xêr te dikim. Zor zor spas bo te, zor spas. Em dê pey bersiva va peywendiya deyn. Doktor Kak Dilşad behsê em bêjîn va xeta diketin evê il eniya mirovî bêjtin çareserî heye bo yan ne yan jî bêjtin behsê şirînqeyekê kir ku mirov şirînqê bo bidayîtin çenda baş e çenda xirab e. A bi xwe yanî lîf ew jî tu nesaxê bibîn tê bêjî yan şiraqa bo wî baş e yan emeliyat. Du cure hene heye Cîrahî û heyî konservatîv. Konservatîv ew bi şiraqayê mueqet in. Ev şiraqa jî jê dibin şiraqê ê botoks bo ticaî de. Ev botoks yanî alemîyen daricin li Amerîka salê teqrîben 10 milyon însan van şiraqa datînin. Taban yanî îxtîlatat hene ew eradê canibî bo van şiraqa bes erad ne Yanî mueqet in û besît in û can jî dike rastî. Mişkilê çareser dike bes bi şeklekî mueqet bo çar heyva ta şeş heyva. Belê. Ha ev e. Doktor. Em bêjîn kabrek. Bes bo hineka efû. Bo hineka jî ev şireqe meselen naçê bid meriv danê. Cûre ne nesaxiya hene meselen. Yanî ew jî heye ku kartêkirina nesaxiyeka dî ser wê hebîtin. Heye nesaxîn li nesa hinek nesa hinek însan hene nesaxîn li dev wan hene. Meselen em bêjîn rexawet edelat û esab yan gêlanbarê dibêjin nesaxîne hene evana meselen botoks bo wan naçê bideynin. Jinik meselen ê hemle bin yan wê bi hemle bi vê heyvekê did ew yanî bîdayeta Tesîra xwe heye. Ew jî naçê bid. Belê. Doktor, me bi her em me behsê em bêjîn va xeta kir û em bêjîn bêyne ser ser û çava jî. Dema kabrayek em bêjîn ser û çavê tu yê têkçûniyê diqormiçîn û em nav sal ve çûye meselen geştiye 50 saliyê meselen. Erê tu dê bi wî wî gavê çi key? Tê daxwaziyê li te diket bo min çi key? Û tu dibînî fi'len pêdivî pê bes nav sal ve çûye emreke çû. Yanî tu bi axiftinê 50 sal jî noka piçekî nema gelekî emr tê çûyê. Bila belê em dikeyne 5 salê dî zêde kir. Erê yanî 60 70 belkî mero tişkî neke bes 50 sal hene hatine rastî jî dibê tu wê çaxê sehkê ino ka tu çi bo vî nesaxî bikî yanî tu netîcakê bikî bi heys û tade jî neke. Tişt hene mesela neştergerî hene besît. Mesela fîlerekî fatî tu hinek bezî bikişînî û tu têxê jêre Çi mişkile nîn yanî gelekî tade jî lê nayê mumkin piçkî ciwan jî bibe. Fe tişt nehen nesax nehen bema yek heye emrê 70 salî yan 65 salî nesaxiya dilî lê yû meşakilê yû sikerî lê heyî te here fîler deyn û emeliyet bikî bikû mumkin mişkilak di pê çê bibe fe bo viya dibê tu neke. Bes ama yek heyî 50 salê 50 sal min re tiştekî tu tiştê bikî tu tadayê lê neke tu mişkile nîne. Doktor em bêjîn giştî xelkê me vê gavê çawa seht diketin yan em bêjîn seredana hewe diketin bo kiryarên niştegeriyên ciwankariyê. Xelk zêdetir lê tên, egerê zêdebûnê çi ne, boçî xelk em bêjîn beref vê kiryarê ve çîtin. Seyda dinya û salê hatî tu bivêt te nevêt ev emelî dibin. Belê. Def me nebên wê Tirkî bikin. Ne merema me tenê ew e doktor yanî xelkî ew we'ye bû çêbûwe ew hizire bû çêbûwe ku belê ez niştegeriyekê bikem ya ciwankariyê bo min baştir e ez mirtahtir im yanî ev tişte çêbûwe yan ne? Mesela mesela eno ev mîdya derketî û înternet û dinya û we'î çêbûyîne sax tên ew bi xwe deh cara ketî youtube û nerî û emelî çilo çêbû paşê tên def me dibê min seh kirîye û ez zanim yanî ew êdî di wî cewî de ne. Fe yanî ev emelî çê dibin û ez dibêjim ber bi zêdebûnê dihere. Yanî tên her tên û dikin û emeliyê ê cû yanî hemî cûrê emeliyatê ê ê ciwankariyê jî rastî tên. Belê. Êkî ev tişte dît bin, meselen ku te vê gavê gotî ewî înternetê de dît bîtin, youtubî û heta dîmayê ev tişte dît bin û qenaet bû çêbît paşê av dide dev te û êkî dî her ev tişte nedît bin lê dilê wî da xweş e ku niştegeriyekî biket. Bo hewe kîşik seheltir e, kîşik xweştir e dê pitir teamil em bêjîn hez bey niştegeriya wî digel hête kirin. Rastî nesax ji nesax ferq dike. Belê. Yanî dibê yanî choice of the patient yanî îxtiyara meriv ji nesaxê re jî dibê dirist bi a dixtorî. Nesaxek heye yanî dibê tu nefsiyen nefsiyen tu wî bihelilî tu bo vî emelî bikî yan neke. Mumkin li en nesaxek heye tu çi bo wî bikî her qenaet navit her dibê tişkî di. Û nesaxin wisa me dîtine yanî tu çi bo wî bikî dibê tu zanibî berî tu emeliyê bikî bo vî nesaxî. A baştir ew e tu bi wecihîn erdekî dê misax dixtorekî nefsî hin hene la bê tu emeliya bo wî nekin û hin hene jî yanî harîkar in bes bi şekil am nesaxê ku di wedê de be û zanibe tê çi bo wî bike û zanibe îxtîlatat çi ne bo me çêtir e. Belê. Em dê vê peywendiyê wergirîn. Diktor, Deyka Lavayê êvar baş. Belê êvar baş. Selam aleykum. Aleykum selam ser çavê min. Belê bi xêrhatina dixtorî dikem. Zor spas. Min pirsyarek jiya jê hey. Belê heke êk piso jî di nizde çend yanî mirine. Belê. Çunkî me dît li vêrê nizde 45 li pêş çavêt min mir sot navê û 45 bire tirkî ma sax. Belê. Zor can bû eve jî êk ji pirsyarên me bû. Her eve bû dayika lavayê? Û heke mirov gelek yanî yê sotî pa qijket û çavê xwe bide til xestê ez gelek ber nesa xwe ra xwe rawestiyam. Yanî paqijiyê min got da tesem bû gurçîska ewa çi nebû û veda xewe her mir hindeka gote min şirînqe bû dane ez nizanim. Belê şirînqe. Vêca kar tişte heye heke yek xwe bi sojt yanî şirînqe bû tê de danan heke nisba wî gelek bîtin. Belê zor sipas dayika lavayê. Zor spas. Belê diktor. Ev pirsiyarek rastî. 45 sadê û mir û bire tirkî 45 nemir. Ha rast e ev e gelekê ev pirsyar dibin ji me jî her gavê û ser şiraqa û ser çend dimirin li vê re tirkî Şirîn qebû dana we, şirîn qebû dana mêr. Erê rast e em ê van em ê vê şîrove bikin. Belê zor can e. Ha nusax nesax heye 60 ji sadê li def me çêbûyî 60 Sadê derecey kwîr ê derecey sê û çarê û nesaxeyê sîh jî dimirit. Ev e û nesaxeyê 40 ji sadê li Tirkî jî mirî û nesaxeyê 55 sadê û 50 sadê dev me jî çêbûyê. Bes ewa nesaxek nas kirî çûyî Tirkî çêbûyî mumkin li def me biya jî ew nesax neçûbiya Tirkî li def me jî sax bibiya. Û hin nesax çûne Tirkî kêmtir jî mirin. Muhim em ê çawa vêya Miqarene bikin. Miqarene bikin. Nesax ji nesaxkê ewel jî ferq dike. Dereca sotinê ferq dike. Emir ferq dike. Çi nesaxiyê li def wî nesaxê sotî hene û nefsiya nesaxê jî gelek muhim e bo çareseriyê. Yanî nesaxek heye wî xwe sotî nefsiyen nefsiyen ew navê sax bibe. Belê. Divê ket. Fe dereca nesaxiyê muhim e. Çi mişkile bi nesaxê re çêdibin wextê piştî tê sotin û dikeve xestê yanî ne bes sotin hema pîst yanî em bêjin cildê nesaxî disojit û xilas heman sethî hinek dibêjin ma çi lê nehatî sethiyê. Bes ev ev e sotin makrotrawmayê yanî gulçîsk û daxilî û heme endamê ê ê ê laşî yanî têkil dibin fe nesaxne hene geber vê başbûnê çûn û eşkalatê îdafî pêrçê nebûn. Mesela em bêjin nesaxî yanî çi bara bêtir çi dimirin nesaxî ê ê sotinê yanî egerê ê ê mirinê çi ne em dibêjin septisemia yanî infection dikeve xwînê. Ev vanê ku xul Amerîka ge septisemia çê bil dev nesaxî di di yanî di ihsaiyata 50 sedê li Amerîka dimirin. Ê ku ev mişkile bi wan re çê dibû. Û eva dereca yanî ev egerê ê ewilê ji nesaxê sotinê ku mirin bo wan çê dibû. Yanî ku dimirin sebeba wê. Paşê arîşe din di dixliqin meselan mişkilê ê ê yanî chest infection û bleeding û yanî ew van tiştan nesaxê me nizanin û murafiq jî nizanin rastî ehlê nesaxî bes hema dibêjin wala mir û şiraqa hene lê danîne ev mesela Em dihîne ve ser mesela şirînqa di em vê peywendî wergirîn ev e du care peywendî me diketin. Xerîba êvar baş. Belê canê baş e. Ser çavê min. Xêr navê me. Zor spas. Belê min pirsiyarek ji dixtorî hebû. Belê fermo. Ê destê min tîwaya sobê. Belê. Darawtar sobê de destê wî xwe min tîka herdê emeliyat yan ne? Ez tê negeştim xerîba ke piçek hêdî hêdî. Dikim destê min tîwaya sobê. Belê. Ka herdê emeliyat heye yan ne destê wî xwe min tî. Xwedê ez tê Yani destê wî yê sotî xerîba. Belê. Destê wî yê sotî emela çakbûnê heye yan ne? Dikim ku destê wî nîme dûr xirê qurmiçî ka hewceye emelê heye yan ne? Aa, qurmiçî ye, qurmiçî. Belê. Sotin û piştî eve çend e hatiye sotin? Eve sê çar heyveke ewê çê bû eve bersema niza xirê çirakî têk çû. Belê xirekî têk çûy sê çar heyveke. Dirist e xerîba xan. Zor supas bo te dê bersivê li ser peywendiya te deyn. Me peywendiyeka dî heye? Belê. Doktor em behsê xerîbayê bikin û dê zivrîne ve ser şirînqa û em bêjîn ka aya rast e şirînqa bo mirova têne danan ku jiyana xwe ji dest den yan ne. Xerîba dibêjtin behsê zarokekê diketin ku di nav malê de ev e sê çar heyveke destê wî sotî lê piştî çareserî bi hatî kirin bêjtin ew deste yê qurmiçî pîç pîçe û rengê xwe berdidetin. Erê ew bi xwe li nesaxê gava em bibînin dê diristtir bêjin em ê çawa çareser bikin bes got inkîmaş bi yanî piştî sotinê ti bil hinek hene xwe dirist e ew jî piştî wê hêdî hêdî inkîmaş dibe. Ha ew çê dibe wan dibêjin contracture release û emelî dibe û baş dibin. Ema qurmiçandinekê adî be heke gelekî kirêt bû hişk bû mişkile hebe mumkin ew jî emelî bibe pîstekî ji erdekê bînin lêxin muhim ew çi were seredana xestê bike dê bibînin dê bêjinê de ka bê em çi şên bo wî bikin. Pîstekê ji erdekê bînin. Mumkin. Dê ji çîrê înin diktor. Mumkin yanî ew çi. Dirist e ji her erdekê leşê mirovî bînin. Yanî tê Yani dibê tu ji erdekî bîne ewel şî yani ew jî xeyarat hene. Dê herî baş bona saxî dê bo wî bike. Mesela erdekî ne diyar be, erdekî murîh be tu bo wî veke yani mişkile paşî. Mesela ew donor area em dibêjin gava ku hebe mesela ji ji ranê ji ranê merovî ew cîkî murîh bona bona saxî jî bo dixtorî jî û eva Yani first choice e. Belê. Gava ger pêwîst in bo nesaxê sotî. Belê. Bes her nesaxek cuda ye ji nesaxê dê bîne. Mumkin nesaxek hebe tu ji pişt guhî pîstî bo wî bîne. Tu dane erdekî di wecihê dê yani ji pişt guhî baştir e cih ji bo reng û ji bo yani nêzîktir û nêzî ji bo ciwaniyê jî. Çermê wî belko wekî nêzîkî hebe. Belê belê. Hin nesaxe ne em mecbûr in kîrê bi em vekin dibê em vek hin hin dibê tişt serî vek û cih nebe û em neçar bin çi erdî Hindek wêne jî me yê teyn heker birader berden taybet ew ê em bêjîn serê wî biraderî her çawa bîtin diktor heta wêne tên em dê behsê şiriqê keyn belê. Ev mesela şiriqê hîç nîne hîç nîne ne yanî ne me me bihîstî bes yanî naçêbit û Belê. Û lazim milet jî yanî êdî xelas bes e ev. Yanî maqûl nîne çawa nesaxa ku were û tu şiraqakê bidî da tu. Belê. Belê. Yanî şirînqa êdî ew sehbet nîne ev e tenê em bêjîn. Û ev e nizanim ji kîrê derketî bes ev tişta hîç nîne. Belê. Doktor em behsê a evî bikeyn. Ev nesax mesela. Ev e û ev vî heker bîniye ve. Îd berî wêne. Belê berî vî heker em vî wênê berî va bizivirîne ve. Belê de em vê peywendiyê wergirîn jiyanê wergirîn. Jiyan êvar baş. Êvar baş. Fermo. Xêra bina doktor Sivan dikem. Zor supas. Gelek xêr hatî ser çava doktor. Zor supas fermo. Nûke min pisyarek wekê hey berî berî 20 rojeka. Belê. Teqrîben 12 15 rojeka dikna hevaleka min a çêkirî. Belê. Gelek cana çêkirî û texîr yanî erd û esmana ya hatiye texîr kirin. Belê. Ez hez kem ez jî çê bikem û û û şiranqê ser û çava jî kabila bi me behsê şiranqê ser û çava jî piçekê diketin. Belê. Her ev hebû? Belê ev. Belê zor spas bû te. Hêviya min ew e armanca te bi cih bêtin. Jiyan behsê. Şirînqê serûçava diketin lê ez bijim me piçek behsê şirînqê serûçava kir lê her ew jî wekû gelekîn dî em bijîn destxweşiyê li te diket bo yekê ku karê em bijîn tê rêk û pêk û ciwan û heger bo piçek em bijîn şirovekê bide ser şirînqa serûçava piştî nekir me piçek behsê şirînqa serûçava kir kurtî çinku me behs kir bû ji berî nûke da paşê em vegirine ve ser wênê xwe. Bila ew em spasiya jiyan dikin gava em jî kêfxweş dibin gava nexaxine me yanî Neştergeriyê bo wan dikin û Belê. Serkeftin dest dilê wan bi ev rastî ev jî cihê şanaziyê ye. Bo şireqa jî şireqa jî li vê rê hebkî hema ji hemî şireqa dibên botoks yanî şireqa jî ew jî curê şireqa hene gelek heyt fîler heye bo augmentation bo mezinkirinê yan pifdanê a lêva a rûa a û hene botoks bo Qormîçokan bêjin ne tecaîd. Eva jî du du yanî cuda ne her du aliyan wan û meselen botoks çi diyar nake bes îbareten tecaîda hilî dike ema ew şiraqê ê ser û çavayê dê ê pifdanê ewana fîler in mezin dikin. Ev her du new'ê şiraqa hene û şiraqanê jî hene meselen ji bo rejuvenation û ji bo piçkî hema geş bike ser û çav ev jî hene. Doktor em behsê me wênek hebû gava dijî derkeft û me li xwarê jî dît em bêjîn ne ew e ku biraderek bû ne ew e ku pîçek em bêjîn erdekê wî rakiriye. Vî biraderî ez bawerê me zorbeya serê wî hemî rabibû. Heke biraderîn bişên belê. Eve eve Meselen wek vê aha ev nesax ev e hadise serê wî em dibêjin pîs çûyî çima neşin Belê eger ewî li wêneyî li wêrê bi rawestînî belê diktor bêjî tu nayê te rawestînî. Nayê te rawestînî elmuhim ew wêne me dît hestûk mekşûf e diyar e hestûk hestûk di serî de dibê çi dibê bi yanî zûtirin wext bê girtin lan çendî bimîn dereng ew hestû dê hişk bive û dê xira bive û dê arîşenê dê çê bivin. Ve ew hestûk me girt me pîstek jêr ji erdekî bir me danî ser serê wî girt te dît yanî cîkeyî dibînî bê pirç. Wî da mişkîlak di def wî çê dibe û Mentiqa di serê wî de heye yê pirç tê dîne. Ev jî me çareser kir eva jêr dibêjin tissue expander ew bi bi amî yanî dibêjin balon. Me balon kir serî û her heyv eva tê dixê du heyv û nîva wisa dimîne her her heftî tê tu dadigirê temdîda cil cildî dike ew ciyê ge pirç ser heye û paşê emeliyat duwê tê jê derxe û tê bikêşîne wê mentiqê girê dû Em hûn ser wêneyê bêtir diyar dikir bes çûm hûn. Dirist e. Diktor em behsê new'êt sotnê bikeyn. Sotna hey em bêjîn bi avê. Meselen aveka zêde pila wê ya germatiyê geleka bilind bûy êkê pê hatiye sotin taybet em bêjîn zarok û yek jî hey bi agirî. Ferqî heye di navbeyna sotna avê yan jî sotna agirî bo wê yekê ku çareserî kîşkê zîtir dihête çareserkirin. Kîşik ew e ku nizba xwe toretê gelek nîne ya avê ya agirî. Bi xwe yanî egerê ê sotinê ew jî muhim in di çareseriyê di paşê de. Yanî egerê sotinê heye bi avê, heye bi agirî, heye yanî ew dibêje bi herare, ew kîmyayî, ew em bêjin yanî gelek enwaê ew kahrebê. Fe her yek û cuda ye. Me bêjin ser agirî û avê. Bi şekil am sotina agirî her kîrtir e. Bes dê sotinê dê te ne jî tu bêjî ev e dê baş bit ev e baş nabit. Tê li dîv derecê here û li dîv mesahetê here û me berî wê jî got meselen ev nesax hat nesaxek heye emrê meselen 20 salî û xort û bi agirî sotî 20 sedeyî ew 50 sedeyî. 50 sedeyî û dereceya kîrê a siyeyê mumkin sax bibe piştî hindik emelî û îlac û ew. Nesaxek heye emrê wî jî meselen nefsê emrê û sih ji sedeyî bes şekir lê ye û menae kêm in yan nesaxî din in mumkin e yanî kêmtir be û mumkin e zehmettir çêbibe. Fe tê her nesaxekî tê tê Muqarebakê bo wî çê Yanî em bêjîn dîmayê û destpêkê sotin her sot ne çip avê bî, çip agirî bî, çip karebî bî, çip kîmyawî bî bes derece. Bes na kahreb meselen mişkilê wê bêhtir hene hege ew jî kahreb hey tewettir alî, hey a menzilî, hey a kîmyayî hebkî îlacat îxtîlaf dibin. Ferqê xwe heye belê. Em dê Evîn Xanê wergirîn êvar baş. Êvar baş Evîn Xan. Belê êvar baş. Serçavên min fermo. Pêşekê pêşekê bi xêrhatina mêvanê te Keng Doktor Şivanî. Zor zor spas fermo. Bi rastî doktorekî zîrek e gelek keyfa me pê tê. Zor spas. Înşallah herî serkeftî bit. Zor spas fermo Evîn xan. Û min pirsiyareka ji cenabê hey. Belê. Xişka min xwişk biçûkatî tilawê mabû ber dergeh ya ya jî hatiye derê. Belê. Di îlacek bo hebit yan ne? Nînoka wê yanî. Bes nînok? Belê. Vê gavê çend salî ye? Vê gavê 38 sal e. Belê. Zor zor supas. Belê doktor ev em bêjîn belku gelek em bêjîn kes li berî çend saleka yan tiştekê bi serî hatî tiştekê hindê giring ve wernegirtiye lê wekû te jî gotî wext hatin û wext çûn êdî xelkekê pitir em bêjîn hizira xwe kir û pitir xelkekê çavê wî vebûne ve bo yekê kiryarê niştegerî bike nimûne ev e êkê ji wan e evîn Besê xwişka xwe diket kuş berî nûke hêşta biçîk bûye nûka wê ketiye be dergeyî û havêtiye ser nemaye. Bêjtin dê çi çêbîtin dê çêtin ev hête çareserkirin vê gavê yan ne? Ew bi xwe yanî gava di wexta xwe biviya çareser an wêneyek Çimku hebû. nînûk ne wekî Ha, meselen ha. goştiye dê wulkîrî. Taswîrek hebû li vê rê di me danîbû tu tu bila wê jî vebû bi eynî Belê. nenûk bû. Belê. Yanî di vê rê rû di vê rê hebû derbas bû bi me re. Ev e jî emeliyat ne hene gava ewilî diwerê em zerê dikin li erdekî di meselen yan em bijin groin flap yan tener flap û fetrakê wisa dihêlin. Yanî destî de bi xwe her mîlîmek muhim e. Belê. Hege tib li bi xastan hege keçik bi yanî mişkile yanî çendî dikaribe hîvasê ser dirêjbûnê û şiklî bike gelek muhim e. Bes wek vê em em bêjin em nizanin bê çi mişkila wê yanî bi tekîd bes were em şin meselen çend mîlîma mumkin em dirêj bikin yanî zerê bikin li erdekî yan ser destê wê yan li erdekî di dê bînerin ka bê çend dê faydê ji emeliyê bike hego faydê bike dê bo wê bikin hege em zanin faydê neke dê bêjin Belê. Doktor te behsê em me behsê taybet kiçka kir. Erê kiçka tiştekê dî em bêjîn digel dadjîtin ku divêtin emeliyata biket. Meselen me wêneyekî heyî hinde kiçka meselen bêjîn vêtin ser û çavê xwe yan sîngê xwe heta dîmayê vêtin niştegerî biket. Te me gotî belku pêdivî jî naket. Belê paçiye nefsî mirtah nîne. Hîn wî haletî çi bû dikin? Ev e mesela em bêjin yek heyî singê wê gelek mezin e. Belê. Ez bêjim me wêneyê jî Ha, hey. Belê. Ji bilî mişkilak inu nefsî, nefsî yan meselen em bêjin ne ser em xelkê me hin xelkek heyê dihere ser behrê û dihere û derdikev û Belê. yanî hinek henê ber Belê. vê mişkilê neşin cilkê xwe bikin yan jêkin yan herin erdekî mişkilak nefsî xuliqandî bû. Ji bilî inu mişkila nefsî Hindik mezin û giran mumkin mişkilê di feqeratê ê ê ê stû de çêbikin, êşanekê çêbikin bi bi wextê re yanî mişkilakê di feqerata de çêbibe. Fe hinek hene pêdivî heye ku emelî bibe. Yanî ne ber wela ciwankariyê tenê ev e dibe hem ciwankarî û hem yanî rekonstruction. Belê yanî ev e ji ber hindê ye ku em bêjîn pêdivî ye, ew xwe jî pêdivî ye ne bi tenê ku meselen daxwazî kiriye. Ne bes ciwan ciwankarî tenê ye hene pêdivî hene lazim. Meselen nefsa mişkila nefsî jî ew jî a em bêjin vê nesaxê ev nesaxa ev jî meselen ev e meselen mezin e gelekî tu dibînî jinikekê emrê wê ne mezin e û laşê wê gih dirist e bes tu dibînî yanî hecmê ê ê ê Mesin brîst gelek mezin e. Eva hat stûyê wê tê şaş be. Ji bilî nû mişkila nû mezin bûnê jî û neşê yanî stûdiyanak munasib efû ixtiyar bike yan bêhn jê tê yan hemî tim dibe xwêhdan û û fitriyat û bêhn jê tê. Eva jî her mişkile ne. Eve bo wê me neştergerî kir û ew jî mirtah bû û can jî bû. Mişkila wê dî jî Çareser bû. Çareser bû nefsî û em bêjîn feqerata. Ev ne ji bêj wela bo çi ciwankarî yan ev ne bes ciwankarî ev e ciwankarî jî û dirustkirin jî. Dirust e mirtahbûna nefsê jî. Diktor eva em bêjîn em me dît em bêjîn zik û sîng û heta pê û gelek erd. Eva nizba necahetê wekî ya difnê û destî û em bêjîn tibla ye yan nizba necahetê ya vana xetertir e pitir metirsîdar e. Her emelîk her emelîk her neştergerîk ewe nisbak xetara xetoret tê de heye. Ya vana pitre yan evê dê em bijîn wekû difnekê yan tiblekê? Yanî çawa ye her yek û nisba xwe heye. Her yek û nisba xwe heye di kitêba danê mesela nû eve nisbet necah dikaribe 100 sedê bide yan 95 sedê yek heye tê jêr bêje mesela 80 sedê. Nisbe xutûre çi neştergeriya heye nisbet xutûra heye. Yanî benc ne bes yanî anha em bêjin ême em bêjin zik. Yanî şidandina zikî gavayek heye zikê gelek mezin û dadkev û neş yanî yanî mişkilat bo çêkirî. Xutûreta a emeliyê a bencê bêhtir e mumkin ji xutûreta a emeliyatê. Emeliyata mele em tu emelî sethî cild û tê jê vekê ê zêde û bidir û biştînî pîçekî. Bes mesela texdîrê û bencê û sê saet Hebûna êşeka dî gel û belê. Dirist. Çi niştergeriya heye nisbet xutûretê de heye. Em dê vê peywendî wergirîn. Alo. Belê peywendî nema gel me. Doktor em behsê sotinê bikîn. Dema êk xwedê neket hata sotin. Ya fere hîn wekû nojdarêt em bêjîn ciwankariye û sotinê. Hîn çi amojgarî li xelkî dikin dema êk bête sotin çawa wî bigehînne dev hewe. Lez nav bataniyekê rakin, danîte ser tiştekê wekî depekê req bînîtin, danîte ser naylonekê ser wî de. Yanî çi biket heta yê bîne dev hewe ku saxlemiya wî pitirî ya parastî bîdin. Spasiya te dikim bo pirsiyarê. Ev e gelek muhim e. Le'en çi bikin di her çar pênc deqê ewil de ew xwe deqa ewilî de ew e gelek muhim e. Bo çareserkirina vî nesaxî paş de. Mesela em bêjin nesaxek heye sot çi sebeba a yanî tiştê ewilî em ê bikin em egerê sotinê rawestînin. Mesela hege av bi mesela sotî bi agir pê da bi dibî nesax nesax heye tesarufekê efwî dike baz dide dike xardan ev nesax her wê gûr bibe ew agir. Wî nîne yanî tişt e. Ew muhim a muhim deqê de nesaxî rawestînin danin tiştekî betanîkê bi qemselakê danin ser agirî muhim ew agir bitamire. Ev ya muhim ew weşî ev e. Hege ava kelandî biçûk bi mezin bi pê da bibe Deqa ewil de wan cilka jê vekin û ava henefiyê lê kin. Ev ava henefiyê te lê dike gava di lehza ewil de xwe derecakî kamil kêm dike. Bêlga dereca siyê bi mumkin bike a duwê. Ya duwê bi mumkin bike a yekê. Yanî gelekî muhim e ve di lehzê ewilî de. Av jî ne ava tezî te lê ke an tişt telacê derxe ava henefiyê a yanî ya adî. Ew gelek muhim e. Paşê nesax meselen kahreb bi naçê bi te here xwe nesaxî bigire û bikişînî tu here meselen qati hilke bînî xwarê kahrebekî tişkî bitamirêne ew yanî naçê bi tu nêzîkî nesax an bi darekî hege kabile bi tiştek bi dûr bike muhim e yanî tu rawestîne egera a sotinê çi new'ê wê bi. Bes bi şekil am A hinek hene tên meselen macûna dinana lê dikin, hinek tên nizanim çi lê kirin. Ya muhim ya muhim di deqa ewil dê ku av ava henefiyê tenê tu lê ki û paqij ki û bi tişkî paqij meselen yanî şerşefekê tiştekî wî bilefînê. Betanî dirist e. Betanî yanî şerşefek. Çunku betanî miyê pê ve yanî gelek miyê pê ve. Em bêjin şerşefek paqij bi baştir e û bigihîn xestê bi wexta Yani zûtirin wext. Belê. Doktor xelkê me xelkê me çend em bêjîn yê çavlêker e. Filanî meselen wextê filan kes sotî nimûne te îşaret pê da re'sen mecîna didana yan av zîka lê kir yan betaniyek lê kir çi em bêjîn baştir bû. Xelk çavlêker e yan em bêjîn piçek fêrtir lê hatiye ku eva terîqê teweyê nojdarî wextê vayîn amojgariyan ken eva bi kar bînin çêtir e. Ew yanî gavaga hemlatê tewîye hebin rastî jî mişkila sotinê li Kurdistanê bi giştî û Duhokê yanî taybet yanî mişkila gelekî mezin in gelek sotin tên yanî ev beramicê tewîye hebin baş e em nizanin çend alem guhdar hege ev yanî tikrar bibin eno nesax ya muhim e eno Lehza ewil tu çawa tu teamulê pê re bike. Hege mesela me got car me got ge kahreb bi tu bitamirîne, hege agir bi tu bitamirîne nehêline saxgar bidi û ew her gûr bibe û wê kwîr bibe. Lehza ne li wê de deqeyên muhim in yanî gava agir ber bi nesaxî deqak du deqe. Yani istenaf ji bo bibe dereca sê. Belê. Ama tu zû bitamirînê mumkin tu dereceyê kêm bike û tu mesahetê kêm bike. Îca ev bernamecê tewiyê yanî wek we jî hûn gelekî yanî hûn şin alîkariya miletî bikin û van bernameca û heger li ser televîzyonê be. Doktor, em bêjin kabrek 50 sadeyê mirî û rêja wê gelek e. Erê dê wî haletî belê wî haletî dê bêjne mirovêt wî ku rêja wî gelek e û ne şert e heta meselen dê gelek bêjnê bira doktoriyê gotiye me 48 saetê dî heker ev ê sax bît namirît. Ev vî tiştî erê tiştekî wesa heye ku hîn bêjne xudanê em bêjîn sotî ku bêjnê ev e heta vî wextî heker nemir îşala namirîtin û dê xitoretê derkevît yan heker mir hema çû xilas ba û xitoret heta vî wextî hey ser jiyana vî mirovî. Ew bi xwe nesax yanî di sotinê di 48 saet nîne tu bêjî yanî xelas kir xelas bû nîn sotinê di wisa nîne sotin dûdirêj e. Nesax hey sotî tê biçûkê yanî bi xwe derecê sotinê heta pênc roja şeş roja gelek cara bi temametî nûka diyar dike. Mesela yek hey tu mumkin sehkê tu bê wela ev dereca duwê kîrê yan sêyî yan duwê yan sêyî piştî heftîkê tu dibînê dereca sêyî diyar dike. Bes dereca mesaheta sotinê yê gelek 50 sedê û 40 sedê bijî û sih bijî her em nisbet xitûre ji yek yekî ferq dike. Bes dibê em bêjin ahlê wî dibê zanibin inu ev e yanî xeter heye da yanî nebêjin bo çi we negot me. Em mecbûr dibê em bêjin. Yani li Ewropa û li alemê de xwe yanî li dest me anha yek seretan lê bi tên vedişêrin û dibê nebêjin û bila pê nehis û bo nefsiyen têk neçe. Li wê rê nesax bi xwe dibêje dixtor dibê ev el te yê ev el te yê dê bo te wisa bikim û bes yanî em nesax bi xwe em nabêjin bes ji ahlê nesaxê re em dibêjin. Dirist zor zor cana diktor dîmahîk peyva te dê çi bî çimku birader bêjin wextê me bi dîmahîk hat. Wextê me bi dîmahîk hat em spasiya te dikin spasiya kanalê Behdînan dikin wext zû çû rastî em pê nehesiyan gel we gelekî zor zor spas mertah bûn zor spas doktor Doktor Şivan Gorî taybetmendê niştegeriyên Sotinê û ciwankariyê zor zor spas bû te ku te ev rûke mêvan bûyî gel me te em mezin kirîn hêviya min ew e em şiyabîn xizmeta xelkê xwe bikeyn. Zor spas. Belê bînerê hêja xweştî vî çendê em gehiştine dîmahîka xeleka ev rûke ji bernamê hewaya rojane êvara Badînan hîviya min ew e em şiyabîn piçek xizmeta hewayên hêja û berêz û xweştivî bikeyn. Heta em û hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin hemî êvar û hemî dem baş bin.